Yekem samûrayê pîstreş di dîrokê de. Yosukî, zalamekê Efrîqî yê gelekê bilind bû. Gihişte Yabanê di sala 1579 de û navê wî çû dîrokê de çunku bû yekem samûray ji derve Yabanê ji dayik bibît. Yasukî di esil de bendekê Mozembîqî bî ji Efrîqiya. Bazirganên Portugalî digel xwe înane Yabanê. Demê mîrekê şerkerê Yabanî yê bi navûdeng ev bende dîtî gelek pê daxbar bû. Samûrayekê bi navûdeng ji ber hindê Yosukî digel xwe bir û hemî hunerên cengî yên samûraya nîşê dan û Yosukî bî navekê mezin di nav samûraya de û hêzeka gelek mezin hebû û di hemî şeran de bû destê rastê yê mîrî û serkeftinên gelek mezin bi dest xwe ve înan û navê wî çûye dîroka samûraya de. Bi hêviya mifayî.